Berî ji we re behsa jina Neandertal bikim ku li Hewlêrê li şikefta Şanedar hate dîtin, tiştekî din ji we re bêjim. Berî me temaşevanên hêja heşt cureyên însanan hebûne. Em yê niha nin, lê ew heştên berî me nemane yanî. Cureyê însan in yê ku maye em in. Ji me re jî dibêjin Homo sapiens. Homo sapiens yanî em însanên biaqil. Yên berî me jiyane bêaqil bûne. Zanist vê yekê dibêjin. Însanên biaqil jî yanî em berî bêhtirî 350,000 sal li Efrîqa derketine. Cureyê însanan yê dawîn jî ku nemane Neandertal e. Ew jî cureyekî homo ye. Yanî hestiyên serê jinekê jî hûn dizanin ji wê cureyê însanan li kampa Şaneder yan jî li şikefta Şaneder hatine dîtin. Temenê wê jinê jî 75,000 sal e. Neandertal jî vê ji we re bêjim, dibe ku gelek kes meraq bikin ji ber ku di van rojên dawê de ev nav pir tê bihîstin. Neandertal navê cihekî ye li Almanya li bajarê Düsseldorfê yekemîn cih bû ku hestiyên wan însanan li wir hatine dîtin. Ji ber wê yekê jî navê wî cihî li wî cureyê însanan kirin. Min li fîlma dokumentar ya Neandertal temaşe kir, gelekî balkêş bû bi rastî. Çima behs dikim? Binêrin. Renc Sengawî vê carê programa Li Gel Renc li devera Soran li ser wê jina Neandertal çêkir. Pispor û berpirsên ku di programê de amade bûne behsa hûrgiliyên wê jina ku li şikefta Şanedar hatiye dîtir dikin. Bernameya Li Gel Renc ya vê carê li Îdareya Serbixwe ya Soranê keleserê Şaneder Zêd kire pencereyek ji bo bêtir fêmkirina jiyana Neandertalan li Şanederê û Kurdistanê. Yek ji pirsên ku hat kirin ew bû ku gelo çima keleserê yazdehemîn Neandertala ku li Işkefta Şanederê hatiye dîtin bi tîpa îngilîzî ya Z nav lê hatiye kirin, ne bi navekî kurdî. ئەبێ ئێمە بەشدار بین لەو ناوناوە، ئەو ناوە گرنگە لای ئێمە مانای هەبێت. دەکرێت، بەڵام ڕەخنە لای من گوڵستانە، لەبەرئەوەی گوڵ هەبووە لەوێ، ئافرەتیشە بە گوڵستان ناو بندرێ. Profesor Graeme Barker serokê vê tîma ku ew keleser wedîtiye, li Cambridgeê bersiva wê yekê dide. Professor Sielecki used Roman numerals. Profesor Sielecki hejmarên romanî ji bo navlêkirina îskeletan bi kar danî, wate, I, du I, V, heta îskeleta hejmar 10 nav lê hat kirin X. Paşê me hejmarên normal bi kar anîn, wate, yek, du du, sisê, çar, pênc, şeş, heft, heta deh. Lê me nexwest em hejmareke din bi kar bînin, da ku şaş fehm nekin ku ew keleser ser bi deh îskeletên din ve ye. Lewra me tîpa Z hilbijart da ku em bêjin ev cuda ye û em piştrast nînin ku têkiliya wê bi deh îskeletên din re çi ye. Ew profesorê biyanî pêşniyar dike ku Herêma Kurdistanê wê şikewta kevnar bike navendek ji bo ku xelkên navxwe û derve serdana wê bikin û bi rêya wê bêtir girîngiya dîrokî ya Kurdistanê bo mirovahiyê fêm bikin. We hope to make the case. Em bi hevîna dosyayeke pêşkêşî UNESCO'yê bikin da ku şikefta Şaneder bibe şûnwarekî mîrata cîhanê. Tenê şûnwareke mîrata cîhanê li Kurdistanê heye ku ew jî Keleha Hewlêrê ye. Keyfî Mustefa, Rêveberê Giştî yê Şûnwarên Herêma Kurdistanê jî dibêje, Destpêkê em dê vê keleserê ku zanyaran bi baweriya xwe li gor şêweya jineke Neandertal çêkirine, paşê jî wê keleserê ku hestiyên rastîn ê wê ne, wegerînin Soranê. بەشێکیان لە ئەمریکان و بەشێکیشیان لە بەغدا ماون، بەس ئەگەر هەڵە نەبم وەکو ئەوەی زانیبێتمان لە دوای ئازادکردنی عێراق لە مۆزەخانەکە بەشێکیش لەو ئێسکە پەیکەرانە دزراون و نەماون. شتێکی زۆر گرنگتر هەیە هەتاوەکو ئێستا ڕانەگەیەندراوە. Lê li gorî gotina vî berpirsî, beşek ji wan deh iskelêtên din ku di naverasta sedsala borî de li Şanederê hatibûne dîtin, çarenûsa wan nayê zanîn. We are finding new things all the time. Em berdewam tiştên nû dibînin û derbarê wan de lêkolên zanistî dinivîsin. Di proseya zanistê de jî pêwîst e mirov lêkolinan binivîse, paşê bide ber ezmûnkirinê û nivîskarên navdewletî pêdaçûnê li ser bikin. Wate, niha em di vê proseyê de ne ku ew jî tomarkirina zanyariyên arkeolojiyê ye bi awayekî modern di kovarên zanistî yên ast bilind de. Pispor û berpirsên beşdar di bernameyê de Behsa wan hûrgiliyên jiyana mirovên Neandertal kirin ku vedîtinên li Işkefta Şanederê ji bo mirovahiyê derxistine holê.